Navzad Hêtîtî şirovekarê siyasî mamosteyê zanîngehê niha li Liverpool li Brîtanya digel me ye. Doktor dema te baş be destpêka vî şerê heke li bîra te be tu li Amêdiyê mêvanê min bûy. Me derencamên vî şerî behs kirin. Doktor serinca te radikêşim bo lêdana Îranê bo serbazgeha Emerîkî li Qatar. Helbete li gor Trump dibêje Îranê em haydar kirîne berî hêrişê encam bide. Hêrişê jî tu der encam nebûne. Û dibêje jî di hêrişa doh bo ser Îranê ku wan jî Îran haydar kiribû ku em ê hêrişî we bikin. Doktor ev taktîka serbazî û şêwazê hêrişkirinê tu nabînî gelo weke şerê wekê Tom û Jerry lê hatiye. Yariyeke kurdewariyê jî hebû baş bîra min nayê textê mirovê gote yekê yariyeke çavê xwe digirim here arasta te ez zanim here xwe veşêre heta ez jî bi sanahî te bigirim. Tu vê taktîka şerî çawa dibînî doktor? Belê dubare zor spas. Bêguman ştekî serinçrakêş e bi taybetî hîn ez zanim ki Amerîka hêriş kire ser Îranê bi taybetî ji bingehên etomî yên Îranê diyar bû pêşwexte Îran agedar kiribû ke dê hêrişê kin belam hêrişa Amerîka hêrişeka zor zor mezin bû yanî li ser bernameya etomî bû bernameya etomî bi rastî jî bernameyekî zor zor mezin û giring û hestiyar e bi nisbet Îranê ve belam Eway ke Îran Îran dike bi taybetî ji vê hêrişa bi taybetî ser bingehê Udeyde li Qeter û agehdarkirina pêşwexta Amerîka û taybetî Qeterî jî zor wazih e. Heman ew sînaryoya ke li 2020 ê serdemê Qasim Silêmanî wextê hate kuştin yaxud ji alî firokên Amerîka ve. Heman sînaryo Îranê dubare kir bo hêrişkirina ser bingehên Esed belam pêşwexta Amerîka amade kir. Kewate lêre de bi rastî jî Lehekî Emrîka zor zor wazih e. Emrîka nebê tûşî şerekê mezin bî Rojhelata Nawerast. Guşareka zor li ser îdara Trump heye, bi taybetî şexsê Trump. Li nav îdara Trump de, li nav Kongresa xelkek yekcar zorê hey dijî şerî ye. Bi taybet ew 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 dirûşmên ke Trump helgirî ke dibêjî Make America Great Again yanî ewane zor zor dijî ewe ne Emrîka tûşî şerekê dîtir bibît. Dibêjin nabît em we bikin ke Îsraîl me tûşî şerekê dî bike Rojhelata Nawerast de. We nabîtin em careka dî hêzên xwe bibeyn û şerê Rojhelata Nawerast şerê xelkî tir bikin yan nêşin bildingê bikin. Kewata zor wazih e. Emrîka tenya yek amanca stratejî hebû, lêdan bingehê bernameyê etomê Îranê. Ew e xala yekê wek ku dijî ihtimala Emrîka hewlê didin şer rabigît. Em e xalek. Xala dê be nisbet Îranê bi rastî jî. Îranê jî bi rastî jî hemû hewlekê detin şer mezin nebîtin û hemû hewlekê dê det bi sûdtirîn wext em şere kutayî pê bidin. Çimku şer berjewendiya Îranê de nîne bi hîç rengekî. Her lehzek û her saetek û her rojek derbas bibîtin bi rastî jî gurzên serbaziyên zor mezin Îranê dikevin. Li ber hindê jî hêrişa ser Qeterê du sê rewangeh em şên xwîneyê bikin. Yek bo ewe bî tenya ewe bî ke Belê doktor serinca te bo pêşhateke nû re dikêşim. Trump dibêje wê agirbest navbeyna Îsraîlê û Îranê bête ragihandin di şeş demijmêrên dahatî de ev agirbeste dê çite warê bicîkirinê de. A niha jî şevên derbas bûyî li vî demî berdewam hêrişên her du aliyan bo ser hevdu hebûn, niha asman bêdeng e. Tu vê pêşhatê çawa dibînî? Bêguman her wî çarçoveyê de ez ê bersiva wê pirsiyarê jî bidim bes va hêrişa Îranê bi taybetî ser qetê wek ku me amaje pê kir Îran hez kir hewl da bi hemû rengekî şer rabigirî. Kewate ev hêrişa zor lawaz a ke wek ku sînaryoyek ya simbolekî lê ser min got tenya bi hindê bî Bo xelkê navxwe yê Îranê bî bêj me gurza serbazî lem kir yan mentola xwe veke vê beder vê hîç tiştekê tir nebî we bo hindê jî bî guşarekê ser Emrîka dirist ke ya me siceka zor wazih û mirone dete Emrîka ke hewl bidetin bi şer ra girî guşarê ser Îsraîl dirist ketin we bê beder vê jî wek ku me amaje pê kir Emrîka yanî Îsraîl ziyadtir terkîza wê ser Îsraîlê ye yanî bi taybetî ji ewê ke naxwazî şer heta êsta rawestît Îsraîl e We çend hedefê te ke divêtin desteber bike. Be nisbet wê peyama ke niha jî cinabê te amaje pê kir ke ihtimala min nedît ke ew peyam Donald Trump ihtimala li Twitterê belav kirî. Bêguman muteweqe ew e ku me amaje pê kir. Emrîka nevê şerekê mezin Rojhelata Navaz bibîtin. We nevêtin heta niha jî ne Emrîka ne Îsraîl bernameyek niye bo rûxandina sîstemê siyasî li Îranê. Belê belê doktor ew serinca te û bînara jî bo radikêşim ew Tweetên niha yên Trump in dibêje Îran û Îsraîl bi temamî rêk keftin. Niha li ser ekranên Kurdistan 24 temaşevanê can derbas be dibêjîtin ta 12 demijmêrên din şer bi temamî dê hête ragirtin. Kewata doktor eger ez behsê cografyê bikim gelo bû dewleta Qeter bû armanca hêrişên Îranê bû ser bingehên serbaziyên Amerîka demeke de li welatên din yên kendavî jî hebûna Amerîka heye bû nimûne li Îmaratê heye li Kuwêtê heye Siûdiye heye ku van welatan peywendiyên yên baş nîne gel Îranê. Demeke de peywendiyên Qetarê yên baş in. Qetar rolekî giring dibîne. Heta tê gotin di destpêka vî şer Îranê daxwaz ji Qetar kiribû nav bijîwaniyê navbeyna wan a Amerîka bike. Bo Qetar hate hilbijartin gelo? Bêguman zor zor besît e, bes ez bijil wan mesecê ke me amaje pê kir, hokarekî tir ke bo çî Qeter kire amaç. Meselan bo çi Erebistanê Siûdî nekire amaç ya Îmarat yan heta Îraq. Bi rastî jî asantirîn amanc bo Îranê yan Îraq bî yan Qeter bî. Bo yan jî ihtimala meselan Firxana Hewlêrê bo li ber ku Îran neşêtin dewleta Siûdî bikete amanc. Yani tirsa hindê heye eger dewleta Erebistana Siûdî bikete amanc ihtimala reddil fi'leka zor zor qewî heye bîtin we bi hîç şêwekî Erebistanê Siûdî ihtimala qebîl neket. Tenanet Îmaratî jî bi heman rengî. Kewate ew dê hewl detin dewleteka nêzîk xwe ya ku pêwendiyên bi hêz gel de heye bo ay reddil fi'leka qewî nebî beramber Îranê. Çimku wek me amaje pê kir ev hêrişa Îranê hêrişeka mezin nîne. Hêrişeka zor zor remzî û sinordar bû. Li ber dî ta pê bike digel wê dewletê yek hev elaqat gel hene bo ay kêşeke mezin nebîtin. Li ber jî dîtina min Qeter ji ber hindê jî diyar kiriye ke hem pêgehekê mezin Emrîka lê bû hem jî di elaqatên Qeterê li gel Îranê zor zor baş in. Îhtimala înan zor bi asanî bişê qenaetê bi Qeterê nîr ke bo çi ev hêreşe kir hêreşa nîye li ser Qeterê yanî bi rengî bişên kotayî vê ewêdiyê bînin vê qeyranê. Belam eger meselen Erebistanê Siûdî yan Îmarat yan dewleteke dî kiriba amaç îhtimala lê qebîl nekiriba we şer mezintir biba. Li ber min jî ev e yeke ji hûkarekan e. Ba bême ser wê xala dîtir bi taybet ji ev tweeta niha cinabê te amaje pê kiriye sebaret Trump ke dibêje îhtimala 12 saetên dîtin yan çend rojên kajimêrê dahatî de şereke kutayî pê bêt. Bi rastî jî zor zor miteweqi bî. Li ber hûkareke çi ye zor asan e. Ne Îsraîl we ne Amerîka bernameyek nîye bo rejîm çêncê. Yanî desthilata siyasî li Îranê biroxînin. Kewate amanc û stratejîya te Amerîka û Îsraîl di çarçêwe de du sê xalên zor zor giring bî. Xala yekê, lê dan bî li bernameyê etomiyê Îranê û lawazkirina ke bo îhtimala deyan sala paş ve kiştin. Ev e xala yekê ke îhtimala desteber kir. Xala doyê bo Îsraîl lê dan bî li bernameyê mûşekî û drûnê Îranê û heta radeyekê zor ji ber pê raportên Îsraîl sada 60, 70 îhtimala sada 50 bernameyê mûşekî Îranê li nav biriye. Xala sêyê jî lawazkirina xwedê Îranê pêgeya li ser astê herêmî. Bêguman îhtimala zorê her niha em dibînî pêgeya Îranê lawaz bûye. We xala ka dîtirij bi rastî Îran Emrîka dikare bi rêya gemaroyên aborî guşarê ser Îranê dirust ketin nahiya aborî we ew gemaro ihtimala guşarê ser Îranê dirust ket dahatû de ihtimala rêkeftinî ser gelek xala bête kirin. Li ber hindê jî evet vi çarçê de em şên bêjîn ihtimala dahatû de rêkeftineka şêwey Hîzbula ça rêkeftin Îsraîl li gel Hîzbula şî kir ihtimala rêkeftineka wiha jî gel Îranê bête kirin bela ji bîra me neçitin. Tenanet agirbest jî bête ragihandin. Îsraîl dê mafê xwe zanît her wextekê Îran dubare hewl bidetin ew bernameyê etomiyê xwe çalak biket û yan uranyuma pîtonê dest pê biket îhtimala dîsan wekû çûn li Hîzbula yan hêrişê bikete ser Hîzbula yan Hemas yan Hûsiya îhtimala asayî hêrişê bikete ser Îranê jî. Belê. Doktor elbete eve tweetên yên Trump in. Giring e ji ber ku ev şere di 12 roja xwe de ye û şerekê dijwar bû. Bêguman lêdanên lêkdanên zor bi vî şerî tan nekirin. Dever xistibûn metirsiyên cidî di asmanê deverê hatibû girtin. Zerarên gelek ber aboriyê cîhanê ketibûn, bihayê naftê zêde kiribû. Serinceta bîneran careke din bi radkêşim Trump dibêje ev agirbeste agirbesteke kamil û şamil e û agirbesteke dûrmewda ye. Bo cara yekem wê Îran hêrişên xwe bo ser Îsraîlê rabigire, şûnda Îsraîl. Û dibêje 12 demijmêrên dahatî de û heta 24 demijmêran ev agirbeste di îştetwarê bi cîkirinê de. Kewata Trump dibêje Îran û Îsraîl rêkeftine li ser agirbestê. Agirbesta demkî ye lê şûnda dibîte agirbesteke hertimî. Kewata diktor di van 11 12 rojên şerê herî dijwar de nabeyna Îsraîl û Îranê de kîjan van her du welatan gel û kariye armancên xwe yên stratejîk ew ew dixwast desteber bike. Kî serkeftî bûye? Guman tê de niye Îsraîl tişiya sedê nod yan sedê sedê amancên xwe bi dest bînî. Te ku me amaje pê kir. Ber amancên Îsraîl û Emrîka çi bî? Yekem xala here girîng e amanca Îsraîl ew e bî ke bernameyê etomî Îranê bi şêweyek lawaz wî lê biden ke êdî nebîte hereşe ser Îsraîl we nebîte hereşe ser Îran Emrîka we hewpeymanên Ewrîka navçê de. Kewate ew gurza serbaziya Emrîka we Îsraîl bernameyê etomî Îranê de bi taybet bernameyê Natanz û Fordo We Îsfahan ziyaneke car mezin a pêgehê Îranê geşt. Kewate we xaleyekê bî zor zor giring bî. Xala doyê bernameyê mûşekî ye. We xer bernameyê mûşekî Îranê ji taradeyekê zor lawaz bûye. Pêgehê Îranê ser astê navxwe lawaz bûye. We taradeyekê zor şiya li dezgahên hestiyarên serbaziyên Îranê bidetin. Beramber de Îranê çi kiriye? Yanî serkeftina Îranê nizanim çi de. Tenya ew tiştê ke Îranê kiribîtin, şiyaya hinde mûşekên balistî pavêşte Îsraîlê ew jî hinde cihên sivîl kirine amac. Neşiyaya amanceka stratejî li Îsraîl bipêkî ya xwe neşiyaya guşarekê ser Îsraîl diristketin êrişên xwe rabigirî. Li ber hindê bêguman. Wek ku min sereta amaje pê kir, ta radeyekî zor, ez şên bê bi seda newetê ew amancên Îsraîl hey û Amerîka hey desteber kirine, we xala ku tayê kes zor mişt û mir serta tayê kir. Mesela rejîm change ya rûxana sîstemê siyasî bi Îranê. Wek ku amaje pê kir ne Îran ne Amerîka û ne Îsraîl ew amance nebî. Kewata madem te amancek nebî bo ewey sîstemê siyasî birûxînî bêguman debî her bigeya agirbestê. We Îran zor zor peleye li hindê kef agirbeste re bête ragihandin li ber ku Kewata diktor piştî vê agirbestê û piştî niha pêhel gelo wê Îran li deverê welatekê çawa bît hejmona wê, heymena wê, heybeta wê û bercewendiyê wê? Bêguman pêgeh Îranê zor zor lawaz bûye. Hîn dizanin ke yekî ji wan fakterên ke zor îhtimal ser dikir bi taybetî ji hêzên proksî bîn ser astê navçê. Beder Iraqê hêzên proksiyên wê êsta zor zor lawaz bîne. Tu berê xwe bide Hîzbullah, berê xwe bide Hemas, berê xwe bide Hûsiya, hêzên proksiyên Îranê pêgehê wê zor zor lawaz bîne. Îranî ji piştî van gurzên serbaziyên ke Îsraîl û Îranê de bi rastî jî ta radeyekî zor şiyaya towanayên serbazên Îranê zor zor lawaz biketin. We bi dîtina min jî ev guşare dê berdewam bin, yanî tenanet guşarên aborî jî îhtimala ser Îranê berdewam bin. Rast e em rêkeftinê hate kirin, bes bi dîtina min îhtimala pişt vê rêkeftinê de xalên dîtir hebin, yanî îhtimala nehatibine ragihandin. Bo nimûne îhtimala ser bernameya atomî Îranê careka dî guftûgû bête kirin, meseleyê ew ye ke îhtimala Îran razî bibîtin êdî uranyumê nepikînin ya xwe li dervey sînorê Îranê bît, çimku Emrîka behsên dê kir ke niha jî em amade niye. Ew û fira me daye Îranê sebaret bernameya atomî em amade ne danûstandinê gel bikin. Bê guman bernameyê mûşekî jî îhtimala beşek bî li hindê ke guşarê ser Îranê dirist kin ew mewdayê wan mûşeka ke nebîte reşesta dewleta Îsraîl. Yanî bi dîtina min ege ev agirbeste jî bête ragihandin li piştî hingî îhtimala guftûgû danûstandinên dîtir bêne kirin bo ewey rêkeftineka giştgîr nîbera Amerîka û Îranê de bête kirin. Belam her çende jî wek ku me amaje dikir heta niha diyar nîne ke xalên vê rêkeftinê çi aye ev e tenya agirbestek e bi şûyekê muweqet e bo çend roj e yan xwe ser komela xala ew bernameyê atomiyê Îranê û ew xalên ke Amerîka û Îsraîl bi hereşe zaniye rêkeftin saet yekin çimku xalê wê diyar nîne û nazanî jî ke rêkeftina nînî ser çi esas be. Di rojên dahatî ev dê pitir diyar bî belam wek dîsa wek amajan pê kir ta radeyekî zor Amerîka û Îsraîlê şiyane ew amancên wan di şerê de dest vebînin û ez jiyaneke yekcar mezin şî Îranê kete. Bêguman pêgehê Îranê dê lawaztir bîtin belam gelên dê ji îhtimala be nisbet hevpeymanên Amerîka bedela Îsraîl û Îranê îhtimala siyasetekê wê ta radeyekî tirîş meselen ew tundrew tundtir bîtin be nisbet hevpeymanên dî yên Amerîka. Bi taybetî ji Iraqê îhtimala siyaseta wê ew tir bîtin yanî beşayê cara ya tundtirî jî bîtin. Belê doktor, helbete piştî hêrişên vê êvarê yên Îranê bo ser Qeterê ku armancên xwe niha gavtin bo ser bingehê Udeyd yê Emrîkî, bihayê naftê dabezî. Yanî şîna bilind bî dabezî. Piştî ku van hêrişan armancên xwe ne pêkay, dest ve neyînay û piştî tweeta Trump êdî rewşeke din hate pêş, yekser behsê agirbestê tête kirin. Kewate gelo fişarek bû, zextek bû, lawazgeha hêrişê bû, êdî çi bû mesele? Pêwendî siyaseta Îranê bi hevî bi rastî jî yanî debît behsê hindê bikin ke Îranê behsê hindê dikir duynê parlemanî Îranê gotî em ê gerewê Hêrmiz girîn biryar derçû hêla bî bo encûmê me tesqîşê meslehetê nizam ku wê biryarê bidetin belem diyar bû bijardên Îranê zor zor sinordar in we Îran zor zehmet e bişêt gerewê Hêrmiz bigirît yekî ji wan metirsiyên ke îhtimala dirust bî we bayê netij ta radek bo mayekî katî berz kir Ew hereşên Îranê bike digo em ê geroyê Hurmuz bigirin yan xwe îhtimala şereke dirêj bikêşin. Li ber hindê jî heta niha Îran nikariye ew kartê bi kar bînît, be taybetî ji kartê girtina geroyê Hurmuz. Çunke eger tu geroyê Hurmuz bigire îhtimala sedê bîstê dahatê nefta cîhanê di bazar vê geroyê re çîte bazarên cîhanê. Bêguman da qeyraneka mezin dirust ketin û bihayê neftê jî îhtimala sed dolara jî derbas bibe eger Îranê ew ewên xwe cîbecê kir. Bale weke mameje pê kir. Guşareka zor ser Îranê bû û Emrîka hereşê zor zor tund Îranê kirine eger bêt û geroyê Hurmuz bigirêt îhtimala rûberoyê gurza serbaziya zor mezintir bibî. Li benedê jî naçar bû Îran heta niha ew ew cîbecê nekî ew ji bûye sebebek dubare bayê neftê bête xwarê. Bêguman eger şerê Îsraîl û Îranê rawestî bêguman bayê neftê jî di di ro dabezînê ket bew şêwe nabît ke îhtimala metrî ser bazarê cîhanê bête dirustkirin. Belê birêz Doktor Newzat Têtîtî şirovekarê siyasî mamoste zanîngehê li Liverpool li Brîtanya. Gelê spas Doktor, dema te xweş be.